دا پیرا devliken tüyre xeman helfasartiya qereçoğê mîran û kêlên birînên kevnare bi şûtina bîranînan hûr hûr li hev dipêçe û landika xewnan dihejîne. Guhdarên hêja Slavorêz Ez Bûseyna Qasim di xelekek nû ji koşeya tûrê dapîrê ez ê derdora 20 kilometra ber bi başûrê Rojhilatê bajarê Dêrikê biçim ta xwe bigihînim gundê Hemzebekê yê ku di sala 1942 da hatiye avakirin. Guhdarên hêja berî her tiştî em ê lêpirsîn li ser navê gund bikin. Li gor nişteciyên gunda xuya kirin ku navê gund ji girê Hemzebekê şikakî hatiye. Guhdarên hêja roberê avakirî li gundê Hemzebekê 600 donimin û her wesa beyarê vale jî 200 donimin û piraniya xelkê gund çandiniya nîsk û bêqiya û kizbera dikin. Sînorê gundê Hemzebekê ji aliyê Rojhilat va girkendal e û ji aliyê Rojava va Tepkê û Bestasûs e û ji aliyê Başûr va Quldîman e û her wesa ji aliyê Bakur va Qereçoğ e. Guhdarên hêja ji mara avahiyên gundê Hemzebekê 40 avayî ne û zêdetir 205 kesan têde dijîn ji bilî 10 malbatên yê ku ber bi Herêma Kurdistanê veçûne û zêdetir 15 ciwanên gund ber bi Ewropa veçûne û piraniya xelkê gundê Hemzebekê ji van eşîran e Harûna, Batûy, Kiça û Mîran. Guhdarên hêja ji aliyê xwendinê va dibistanek li gund heye û derdora 25 zarokan têde fêrî xwendinê dibin. Her wesa û di heman mijarê de û li ser astê xwendina bilind 25 xwendekarên zanîngehê li gund hene û derdora 15 xwendekarên zankoyê bi cudeya veşê xwe ve peyda dibin. Guhdarên hêja li gor rêspiyên gund ji me re da xuya kirin ku şikeftek li gund heye û dikeve aliyê Rojavayê gund.